Û birader bibihîsin eno evana tev di yekîtiya miletê Kurd re ne, ew tenê naxwazin ew yekîtî her serî. Di lêdwanekê ji bo rojnameya Şerq El Ewsat de Serokê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê ENKSê û Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKSê Siûd El Melle behsa gelek mijar û babetan û pêşhateyên dawiyê nexasim gefên Tirkiyê ji encamdana operasyoneke leşkerî nû serbarî kiryar û reftarên PYDê Her wiha kar û kedên wan wekû ENKSê ji bo dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê û doza Kurdî li Sûriyê re kir. Serokê ENKSê derbarê gefên Tirkiyê bang li her yek ji Amerîka û Rûsya kir ku kar li ser rawestandina gefên Tirkiyê û destêwerdana leşkerî di deverê de bikin, ji ber ku dê bêhtir pirsgirêkan biafirîne û dê bibe barekî din ji krîza Sûriyê re. Her wiha êş û derdeseriya welatiyên Sûriyê bi giştî dê zêdetir bike, bi taybet li ser şêniyên deverê. Li ser kar û xebata ENKSê Serokê Encûmenê amaje bi wê yekê kir ku ew wekû ENKSê dê tekoşîna aştiyane û gurkirina kedên dîplomasî di riya peywendî bi alî welatên bi bandor di doseya Sûriyê de berdewam in da ku metirsî werin jinavbirin û çareseriyek ji doza Kurdî li Sûriyê û krîza Sûriyê re were dîtin. Serbarî van her du mijaran, Siûd El Mele li ser kiryar û riftarên PYD'ê di deverê de rawestiya û got ku êdî ne veşartiye û ji her kesekî ve zelal e ku desthilatdariya defacto, wate rêveberiya PYD'ê ji ber destanîn û desteserkirina ser her warekî de şikest aniye û nikarîbû hêsantirîn pirsgirêkekê ji dabînkirina derfetên kar û bijêwa rojane dûr ji pawankariya siyasî û aydolojî çareser bike. Di dawiya daxuyaniya xwe de Serokê ENKSê û Sekreterê PDKSê Siûd El Melle ji bo rojnameya Şerq El Ewsat wiha ragihand ku ji ber siyaseta PYD'ê ya ne berpirsiyarane di riya birîna sotemeniyê û bilindkirina nirxê wê û firotina tovên çandiniyê bi nirxên bilind û nedabînkirina piştevaniyê ji bi hezaran malbatan re hişt ku bandoreke mezin li ser rewşa aborî, ewlehiya xwarek û peydakirina pêdiviyên jiyanê û seqamgiriya deverê bike.